هرما شدادê ji Daişê hat rizgarkirin û terora wê li wê herêmê bi dawî lê hat. Niştecihên wê deverê jî kiryarên Daişê tînin ziman. Peywendiyên niştecihên wê deverê jî bi cîhanê dihatin birîn. Daişê internet û satelaytên televîzyonê jî qedexe kirbûn. Ji ber wê jî xelkên wê deverê nizanîbûn goçî li dora wan çêdibe. انترنت جê ser me qut kirin, gotin hûn pêwendiyan bi yepegêra dikin. Satelayt nehîştin û gotin hûn li kanalên dijminên me temaşe dikin. û jin jî her ewhêleke sor e, divê ew sernixam tîbe û her diyar jî nebe. Pêdiviyên jiyanê yên sereke di dema Daişê de pir kêm bûn û bêkarî jî belav bû. Piraniya karan jî dihatin qedexe kirin. Karê firotin û ji hevderxistina petrolê belav bû. Ev yek bû sedema belavbûna nexweşiyan li wê herêmê. Em hemî di vê rewşê de ne. Xelk ji birçîna dimirin, şekir nîne û cil û bergin me Xwedê dizane xelkê dayne me. Kesek nikare derkeve û kar bike. Bi ku ve herin ez nizanim. Li vê herêmê tu kes nemaye û ji aliyê Daişê ve nehatiye cezakirin. Mêj, cixare û karên qedexe li gorî Daişê ev hemû sedem bûn got mirovan bi debersîlan. Di dema dawî de got Daişê rewşa wê ketibû aloziyê de û şekerandina wê di şer de hejmara girtiyan serdestê Daişê pir bibûn. û ev yek Daişê kiribû bi mebesta bikaranîna girtiyan di kolana xendeqan de. Girtî dihatin cezakirin bi karên leşkerî. Ev yek diyar dike got Daişê çi qasî di aloziyê de ye û hejmara çekdarên wê kêm bûne. Biryar bû ku em biçin mizgeftê. Em birîn bingeha xwe û li vir sê roja em ma û roja çaran em derketî. Çil qamçî li min da. يمسكوك معك دخان ew dibînin cigara heramin ew ê te bibin çi rojan ceza bikin. Tu diçî xendekan ji wan re dikulî ev cezayê te ye û piştre çil qamçiyan li te didin û xwedê li gel te be. Rewşa mirovahiya vê herêma rizgarkirî hîn di aloziyê de ye. Pêdiviyên jiyanê yên rojane kêmin nexasin got çandinî ziyaneke mezin lê hatiye kirin û ew jî ji ber tunebûna avê. Ev der ecaja ye. Herêma Şeddadê ye. Berî demekê nêzik hatibû rizgarkirin ji terorîstên Daişê. Niştecihên vê devera hankê berê digotin jiyan tin nebû. Niha jiyan dest pê kiriye lê pêdiviyên jiyanê yên sereke rojane hîna kêmin. Zana Umer dengê Amerîka Herêma Şeddadê